Zêdetir em behsa liv û tevgerên PKK bikîn di nava navçeyên Herêma Kurdistanê de bi taybetî jî navçeyên sinorî ku hemî gava hereşe nêzî bû ser û jiyana welatiyan û çolkirina gundan ku vê carê jî êdî trombêleke wan ku hatiye bordomankirin metirsî ser wan gunda bi taybetî jî yên Çemçemalê dê dirust bîne. Metirsiyên zêdetir em behs bikîn ku Birêz Bedirxan Zawîteyî çavdêrê siyasî ji Dihokê dê digel me de be. Birêz Bedirxan ev demê baş derê çareserî, ez nizanim gelek cara behsê hat çareseriyê hatiye kirin. Ev çareserî û bijardeyên berdest heta nûke boçî pkk yan jî her aliyekê ser pkk ve bersivek nedaye ka wana rêkên çareseriyê pê qebîl in yan jî ew dê berdewam li ser hebûna xwe ya nava Herêma Kurdistanê ku dawî car jî êdî hereşe ne ji bo ser welatiyên sivîl û gundan. Belê silav bo te kak Jivan û bînerê dikey 24. Carê berî bersiva te bidem giring e bizanîn yanî ev cimocolê pkk û ev sinor bezandine ê li kengî dest pê kir û çi eger bû ev bê bite rêk xweşker ku êdî pkk ev vê vî rengî reftarê biket û hatin û çonê wê hemî sinor re bezînin. Em ji bîr nekeyn ku piştî serhildana sala 1991 ê, û dîv de hilbijartinê di sala 92 hatîne kirin. Çend ew pêşmergê li çûl û çiya û û di wan deverê tenê de piştî hatîne bajêr re beşdarî prosa avakirinê û dam û dezgakirina dam û dezgayê di Herêma Kurdistanê û danana berlemanekî bûyn û leşkerekê yê yê sîstematîk biryar bo hatiye dan ku bête danan û bo hîmaya an jî parastina ya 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 vê ezmûnê ew valatiya dirust bûy pkk yekser ji Qendîlê bigire û vê sinorî xirê pkk ew valatiya he ya pir kiriye ve û bi tewcîheka ya ya herêmayetî her li demil dest hazirî bo hêrişê kirin û me dît ji salit nota de dest bi hêrişê kir û heta nûke jî ew siyaset û ew reftar û ew rolê pkk hatiye dan yê berdewam e yanî neke ev rûke ye ku pkk wê reftarê diket Belku her sala noto yekê noto duy. Ev ev biryare bo derçe û rolê PKK'ê diyar e ku merema wa çiye ji Herêma Kurdistanê û ezmûna Herêma Kurdistanê. Eva nûke rît det bêşik ew ew derencamê wê reftarê ne sala ya 2015 ku PKK bi kuştina du serbazên Tirk û bi aşkera ragihandî ku me yê dikuştîn û prosa ya aştiyê li Tirkiya Toşî girift û kêşet mezin kirî ta wî radey prose ji nav çûye û bû eger ku êdî proseyeka dî li Tirkiye dest pê biket û mifay ji wê wê valatiyê bibînîtin û ew şerê he bi çi te di qonaxeka dî de êdî şerê DAIŞ û şerê PKK û reftarê di PKK û ew qonaxê di Herêma Kurdistanê tê de derbas bû ji wa fişarê tiyê Herêmayetî û yê di Bexda û şerê yê yê rêkxirawa terorîst ya DAIŞ û abloqê yê di Bexda û fişarê di Bexda hemî têkel bûyne. Merem jê ev e ku Herêma Kurdistanê û ezmûnên Herêma Kurdistanê tûşî fişar û kêşet mezin bikin. Lewra jî ev role pkk hatiye dan ku pkk vê cimocolê biket ne weke pkk meremek bihe an jî hedefa wê ev e ku xizmetekê li doza Kurdî bike. Carê Kak Bedirxan te behsa destpêka êdî destêwerdanên pkk yan jî weke te behs kirî projeyekê herêmatî bî yanî pîlaneke herêmatiyê bîye ji bo hereşeyên ser herêma Kurdistanê. Gelek car ev hereşe têne behskirin yan jî gelek car ew proje plan tê pîlan tê behskirin. Bes belge rastî li ber dest hene ka kîş welate li pişt vê pîlanê ye û eger wisa bit. Boçî heta nûke hikûmeta Iraqî li ser vê pîlanê meselen çareseriyek nedîtiye Li gel welatên ku ev dest pişt pkk hey ev hereşe çunkî dawî car ne bi tenê li ser Herêma Kurdistanê ser hemî Iraqê hereşe ne. Kak Jivan her ji destpêka dirustbûna Iraqê sinorê di navbera Iraqê, welatê Sûriya, welatê Îranê, welatê Tirkiya çi cara berqerarî bi xwe ve nedîtiye. Û eger jî diyar in heta ku yêdî danpêdana bi welatê Iraqê hatiye kirin û Iraq derbasî qonaxeka dî bûy û êdî Iraq ketiye di wê kêşmekêşa kudeta vê çendê de heta dirustbûna pkk jî ku êdî pkk bo aletek destê van welata de û em ya diyar e jî dijî kê têne bikarînan ya xuya ye gorîna navî dinyayeka ala dijatîkirina sirûdê dijatîkirina alayê dijatîkirina ya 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 welatekê serbexwe aşkera bêjin em dijî welatekê neteweyî ne axir tu pêtivî çi belgê dî ku tu bizanî pkk ji kîrê tête arestekirin û bo çi merem tête bikarînan. Ev aşkera bo xelkê Kurdistanê xir e. Lê were em bizanîn boçî ev welatê tenê taybet jî Iraqa piştî sala 2003 yê. Boçî Bexda bêdeng e? Meremê di Bexda di vî babetî de çi ne? Em bizanîn jî piştî 2005 ê her demildest 2008 ê Bexda piştî dîtî pêgehê wê bi quwet bû gef li Herêma Kurdistanê kirîn. Sala 2012 hêzê Cezîre û Badiye dirust kirîne bo fişarxistin ser Herêma Kurdistanê. Bêşik li gorey yasaya 111 ya sala 1979 ê Ya ku rêkxistina ya rêkeftinê nîvdewletî û herêmayetî heta nuke Bexda reftarê bi wê de diket. Li cihê ku Bexda li gorey destûrî madê 13 ev rêkeftinê te hemî hatîne hilweşandin. Li gorey Bexda biçît pêdaçûnê di van rêkeftina de biket. Êdî Iraqeka dî bête gorê. Ev fişarê ser Iraqê nemînin. Bexda jî bi mifad bînîtin ku ev fişarê te hebin û alozî û kêşe Herêmê dirust bibin, meremê siyasî û yê dîrbîn jî yê serbazî li pêş çav hene, di berjewenda xwe de dimîn, lewra ev rike bêdengiyê diparêzîtin, pitir çendê ku dest pêş xerbît ku ev kêşe bête çarekirin. Em mastir behs bikîn, çunkî li gelek welata yanî pkk weke rêkxistineke terorîstî di nava lîstê wan welata de hatiye diyarkirin û navê wê tê de heye weke rêkxistineke terorîstî. Bes boçî heta nûke ez nizanim. Me nedîtiye yan jî me han jî nîne. Ne li Netewên Hevgirtî ne li Civata Asayîşê weke behskirin nayê te behskirin ku ne şerek li dijî PKK'ê bête kirin, ne hevpeymaniyek belku hema ew hereşeyên wan li ser gundên Herêma Kurdistanê yên ku ji 91 were wekî te behs kirî û heta nûke jî berdewam yanî bi sedan gund hatîne çolkirin, hezara zevî hatîne sotin, bi deha kes bûyîne qurbanî, kuştin û birîndarkirin, şehîdkirin. Heta nûke weke pêtivî teamil gel vê meseleyê nehatiye kirin. Boçî bêdengiyeke cîhanî li ser reftarên PKK'ê heye? Xwe cîhan hind hêz yanî li beramberî PKK'ê nîne. Eger mesela Iraq ya bêdeng e û cîhan? Kak Jivan, berjewendiyê yê nîvdewletî têra hindê mezin in ku êdî ev babetê tenê têkelî berjewendiyê xwe nakin. Her dem dergehekî têlna vala bo danosandin û girêdana berjewendiyê xwe. Dimahîk gotara Çinîn Bilasxartê jî li civata emnahiya ya nîvdewletî Behsî kêşêt herêmê kir, behsî Şingalê kir, behsî kêşêt siyasiyêt Iraqê kir û rolê wan wan layanê tenê û behsî hêzêt çekdar kir vê xirê. Lê dîr û nêzîk neçû ser babetê pkk. Eve jî bi xwe jî wê çendê radigenît. Eger civakê nîvdewletî xwezyarêt wê çendê bin. Rêkê çareseriyê digel pkk gelek in. Yek ji wan a fişarê ser Tirkiya bikin û fişarê ser pkk bikin ku çekî danît vegerine rêkeftina aştiyê ya ku li sala 2009 û 10 binyat bû hatiye dan û 2011 û heta 15 vekêşek. Vegerine wê rêkeftinê. An jî vegerine wê prosê. Eger ne Iraq çêt wê daxwaziyê ji civata emnahiyê biket ku êdî Pêdaçûn vê rêkeftinê de bête kirin û destêwerdan di barodoxê Iraqê de nête kirin. Em rolê Iraqê dizanin, em helwîstê wê dizanin. Bes civakê nîvdewletî de, welatê wekî Yeketiya Ewropa pênasa ya pkk kiriye wek rêkxirayeka tîroristî. Emrîka her hosa, zorbeyê welatê erebî her hosa. Xêr e ev rûke bo reftarê pkk an cimocolê pkk ê bêhelwîst in. Ev e jî zivrîte wê çendê ku ew welatekê wekî Tirkiye ku endamekî hemîşe yê NATOyê ye. Vî mistalehî yan jî vî zeravî bi kar tînin, Tirkiye çek û teqemenê pêşkeftiyê zor kefte ber destî. Û em baş jî bizanîn ku ew çek û teqemenê he li van sinûra dijî pkk bi kar nayê, belku bo destê hindek milîşyata dî çîtin ku Tirkiye merem pê hene li sinûrê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Welatê tevî çendê baş zanin. Lê ev rûke kêşeyeka dî, qeyraneka dî ya cîhanî ya hey. Civakê nîvdewletî van kêşa van qeyrana têkelî êk naket. Heta nûke çavekê yê yê wê çendê sehtiyetê ku eve kêşeke girêdayî Tirkiye û piştevanê Tirkiye ne ku vê kêşê çare ket. Yê dî ew kêşa he sinûra bezinî ta nebezinî vê tev welatê te tevkar bin ku ev kêşe çare bît. Ev kêşê tet nayene têkelîkirin wekî kêşeka şerê ku nûke li Ukrayna heye û şerê dîke ku berî nûke rî dayîn. Lewra jî ev dîtina hev vî rengî tête dîtin ku ezmûna Herêma Kurdistanê berdewam dikevte ber fişara û gefa ji egerê van reftara. Eger ne civakê nîvdewletî dişêtin wan fişara ser Tirkiye biket ku vegerine ya wê wê prosê be. Fişarê biket ku êdî ew welatê ku çekî bo pkk tinêrin. Ez behsa aliyê Kurdî bikim yanî fişarê cidî desthilat û hikûmet û kesatî ve gelek cara daxwaz hikûmeta Iraqê kiriye sinûrekê ji bo van Derbaskirina sinûrên Iraqê danin. Çi ji aliyê Tirkiyê ve çi ji aliyê PKK'ê ve. Bes heta nûke weke diyar ji aliyê Iraqê ve weke em Kurdiyê de dibêjin nebûye nebaran. Aliyê Kurdî li ser asta civaka nêvdewletî şiyaye tiştekî wisa bikin bi deng bînin civaka nêvdewletî yan jî hema ez bijim çi bikin ji bo rêya çareseriyekê li ser asta cîhanê Iraqê mastir. Tu zanî Kak Ciwan, heta nûke Herêma Kurdistanê neçûye çarçoveyî babetî de ku ew reftara digel pkk tête kirin, pê çendê li qelem bidet ku bibîte babetekê yê yê çarçovekê yê yasayî yan jî babetekê nîvdewletî bibite kêşeka êdî bîte ew ew navê helê bête danan kêşeka kurdî kurdî. Hes nekiriye teteriqî vê babetî bît herdem piştevana wê çendê bûye ku kêşa he Bi rêkên diyalogê bête çarekirin çarçovê welatekê wekî Tirkiye de ke ev kêşe girêdayî Tirkiye ye. Çi careka rê nedayê ku em bibîne eger yê aloziya bo welatê dewrober nek Tirkiye bi tenê. Pkk jî ew kêşe he ku çarçovê Tirkiye de bête çarekirin ne çite tûy qalibî de bibîte babetekê ku lianêt kurdî kurdî ku heta nuke pkk jî xwe pek hêzeka Kurdistanî dete niyasîn. Bes em zanîn şer û sengergirtinê pkk dijî kê bûyne. Her roja dirust bûye heta nûke. Em vê çendî bo xelkekî aşkera ye lê eger tu biçe di babetê yê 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 civakê nîvdewletî de, welatê wê herêmî de, babetê yê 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 siyaseta nîvdewletî de çi cara Herêma Kurdistanê serkêdatiya Herêma Kurdistanê di wê destpêşxer nabîtan jî wê wê pêngave nahavêt ku êdî ev babewete bibîte kêşmekêşmeka kurdî kurdî ku vê rengî bête xwendin. Belku xwaziyarê vê çendê ye ku pkk jî pêdaçûnê di siyasetê de biket. Tirkiye jî êdî pêdaçûnê di wan siyaseta de biket ku êdî vegerin çi cara şer berjewenda çi welata de nîne. Yanî xisaretiye bo hemiya berjewendiyê di welatê di mezin ketîne di vê deverê de. Vê pêdaçûn tê de bête kirin û ev kêşe hev rengekî bête çarekirin nebîte fişar û kêşe bo çi welata û ew sinorê te jî êdî vê biçine qonaxeka dî de berqerarekê bi xwe ve bibînin da ku berjewendiyê di van welatê te nekevine ber gef û metirsiyê. Bedirxan Zawîteyî çavdêrê siyasî ji Dihokê hîn germa dabûn. Gelek spas bo we.